Michael Scheidt Amerîkî ye, lê belê gava ku bi Kurdî dipeyive ne weke yekî biyanî ya jî dostê Kurdan bi Kurdî dipeyive. Ew êdî gava ku bi Kurdî dipeyive bi hişmendiyeke wiha dipeyive ku mirov dibêje qey mirov bi Kurdekî re dipeyive. Ya gerek gelekî girîng ew e ji ber ku gelek kesên ku bi eslê xwe ne Kurd in lê bi Kurdî dizanin hene, em gava ku bi wan re dipeyivin em weke dostê Kurdan behsa wan dikin. Lê Michael êdî ne dostekî Kurdan e. Ji xwe ew bi xwe jî gava ku diçe nava Kurdan li Kurdiya wî dinerin ji yê dipirsin dibêjin tu ji ku yî? Dibêje ez ji Ohio me. Ohio xel dibêje qey gundekî Mûşê ye. Ji ber wê carna hin kes fam nakin dibêjin qey em heneka bi wan dikin ku Michael bi rastî jî bi eslê xwe ne Kurd e. Lê em ê jê bipirsin ka ew çawa fêrî Kurdî bû bera ji me re behsa wê bike. Çi bû sebeb ku Michael fêrî Kurdî bibe? Ez gelek hez ji govendên gelêrî dikim. Nemaze yên bi def û zirne û gava ku ez qasî 20 salî bûm li Los Angeles tê bîra min ku carekê min tarîfa Govendekê dixwend ji Tirkiye û tê de wisa dinivîsî, Ev govenda hanê ya kêmaniya kurdî ye li rojhilata Tirkiye. Ez 20 salî bûm, min xwe bi xwe got, yanî li Tirkiye ji bilî Tirkan gelên din jî hene. Niha gelek xeşîm xuya ye li wan rojan. Min nedizanî û gava ku min fêm kir ku ew govendên geş yên bi def û zirne ku gelek bi dilê min in yên Kurdan in bi xwe ez yekser çûm kitêbxaneya zanîngehê û ez li kitêban digeriyam bo hînbûna Kurdî, Kurmancî. Min kitêba Lesko ê Roger Lesko Celadet Bedirxan dît bi Frensî û ji ber ku min Frensî jî dizanî min dikaribû bixwînim. Lê yanî gava ku çavên min vebûn Min min dixwest ne bi tenê zimanê Kurdan bizanibim lê çanda wan, stranên wan, zargotin, folklora wan û yanî bi xêra wê ez ez bûm kurdolog. Ez zimanên Rojhilata Navîn yên din jî dizanim, ez Tirkî û Erebî û Îbrî û Farsî û Suryanî jî dizanim û ez Kurmancî û Soranî jî dizanim lê û Zazakî jî dizanim. Kurmancî yan ez nizanim çima lê ew ji hemiyan Çêtir ji hemiyan bêtir nêzîkî dilê min e. Çi bi fransî bûye, çi bi îngilîzî be, çi bi rûsî be û çi bi tirkî be, ferhengên heyî têrî me, têra me dikin ku em peyvên kurdî baş nas bikin. Têra xwe xebatek li ser ferhenga kurdî hatiye kirin? Gelek gelek peyvên wisa hene ku bi tenê di ferhengekê de hene. Wek mîla wek mînak li Tur Abdînê bo birûsk yan bo çirûsk bedelî dibêjin. Erê. Ji di deverên din de nayê zanîn. Min çîrokek ji Tur Abdînê dixwend. Erê. Peyva bedelî tê de derbas bû. Min bi xwe nedizanî yanî çi. Ez li hemî ferhengên heyî geriyam, bi tenê li ferhenga Torî hebû. Ji ber ku ew jî ji wira ye. Belê, ew lê bêguman wê gavê min li ferhenga xwe jî zêde kir. Ji ber ku eger bi tenê di ferhengekê de heye, ew ferheng di destê te de tune be, heye te jê nabe. Gelek pêvên wisa hene ku bi tenê di ferhengekê de hene, çend jî hene ku qet neketine ferhengan. Ez dixwazim pirsekê bikim. Kerem ke. Gava ku behsa Kurda dikin, dibêjin zimanê wan qels e. Dibêjin zimanê wan ji 40 50 peyvan e. Heta di mehkemeyekê de ji Musa Enter re dibêjin kuro zimanekî 30 peyv tu dixwazî bêjî ev jî ziman e. Bi rastî jî yekî mîna te ku li ser zimanan xebitiye, ji xwe bîsteke din em ê behs bikin. Tu ewqas zimanan zanî, tu karî bibêjî gelo ziman ana ez kurd im, ez bêjim zimanê kurdî xurt e xelkê bêjin ji ber ku tu kurd î tu wiha dibêjî. Lê tu tu ji derve hat nava kurdî. Kurdî li gorî te zimanekî xurt e, qels e, çi ye? Yani mirov kare xurtî û qelsiya zimanan bêje? Bi dîtina min zimanekî Ji aliyê peyvan ve ha. Gelekî dewlemend e. Yanî wek mînak bo bizin. Erê. Bizin heye, tuştir heye, berendîr heye, berx heye, kavir heye. Elbet. Yanî. Te ji bo peyva melkesê tiştek digot. A, gezî. Erê. Ji bo gezî, Gezî, süpürge, süpürge bi tirkî. Min dît te gelek peyv dane tê de. Belê. Gezî û melkes û kinoşe û avlêk û cerîfk û şicing û sivnik û ya heta dawiyê. Erê. Belê, yanî lê pirsgirêkeke din heye ku ez ê îro behs bikim di konferansê de ev jî standard kirina zimên. Yanî divê ku bo perwerdekirinê ku em yek ji wan peyda bikin, bibijêrin, yek ji wan bibijêrin ku bibe peyva giştî bo supurge, bo broom.